بری بهتر ji sal û nîvekê di vî xanî de roda û raporek ser hunermend bavê Salah amade kiribû. Lê îro bavê Salah li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê nexweş e û jiyana wî ketiye bin metirsiyekê mezin de. Di çi şoxulê xwe cût dajût perçak erd me li binê kûra û çûbana ye. Di çi û derê sê roj ji şoxulê xwe derê di her rojê xelas nebî tu nabê çi dike dewêr dike bin cût û bi darê vagirê de derê cem ad û necar fêrî tembûrê dibe. Ebu Salah jî ji dayîka min fêr bibû. Wextê gavê Ebu Salah distira wellahî ber min dêko min nebirî. Tezûn yani pir bi min çetin xwedê neke îşin werin sêre. Mozîk dermanê can e û bavê Salah bi mozîka xwe dilê heskiriyê xwe rehet dikir. Lê niha can û dilê wîna li derman digere. Bi yonêkeça min evîn bî wellal ezîm Ebu Salah li tembûrê dixist û rijê roda kilama ket xewa şêrîn. Goha go a derman tembûra me got dermanê toxtirin tire got diya lewend binire got saetata xweş em pir jê rokê xweş dibî. Kilamê wî hemû folklorî bûn tarîx Kurda ji me re hewaz da ji me jîlê nihra. Ji ber wê ve jî bavê Salah di wexta rejima behs Sûriyê da gelek astengî jî didîn. Hewlendî bi mekteba elaqata partî vira kirî û hew jî amade ne çi pêwîstî çi alîkarî lazim in ji bo bavê Salah amade ne hemû heger derfet hebe ji Efrînê derkeve hûnên vir mualaca wî jî bikin. Hunermend bavê Salah yek ji hunermendên navdar yê bajarê Efrînê ye. Bavê Salah bavê pênc zarokan e û di sala 1905 de li gundê Gorda jî dayîk bûye. Ev tembûra bavê Salah e û hîn bihna trîkên wî li ser têlên wê difore û heskirên wî dibêjin ku wê dengê bavê Salah her li dinyê be. Dilxwaz behlewî, Rûda û Hewlêr.